Zanayekê bilîmet û xudanas, gerîdeyê zanîn û zanistî, mamosta û roşinger, mamostayê Barzaniyê Nemir û birayê Qaziyê Şêx Ebdulselamê Barzanî, Mela Mihemed kurê Ebdulxaliqê Akreyî, li sala 1883 zayînî, li devera Barzan hatiye nava jiyanê de, çavên xwe geş kirine bi ronahiya jiyanê û jiyanek pir têkoşan û xebat biriye ser. Eslê xwe li gundê Bazê yê peyda bûyn û piştî hingî hatîne devera Barzan, piştî hingî li Akrê akincî bûyn. Fetreyeka dirêj heta êk ji mizgeftê Akrê wan ya birêvebirî ku bijnê mizgefta Heciya li taxê Gorava. Eslê Mela Mihemedî gundê Bazê ye. Gundê Bazê Seydayê Mela Mihemed sala 1883 yê hatiye ser dinyayê. Mela Mihemed wek her zanayekê dîtir li hucreyên kurdî dest bi xwendina xwe kiriye. Li destpêkê wek feqî li dev babê xwe xwendiye, dîvda li dev zanayên dîtir dirêjepêdan bi xwendina xwe daye. Her du zarokê xwe yê danayne ber xwendinê û xwendin ya li ber dilê wa şirîn kirî ku wekî hemî aîlêt ayînperwer yanî feqiyatiya xwe me gote te li devera Barzan û li devera deverêt Hevlêrê yê birêvebirî bi wê çendê da ku bigehine astekî bilind û dîsa xizmeta ya deverê bikin, xizmeta ya civaka xwe bikin. Ebdulxaliq Akreyî du kur hebûn bi navê Mihemed û Ehmed. Evan her du birayan li hucreyên kurdî xwendiye. Li dûmahîkê her du dibine zanayên bi nav û deng li deverê. Babê wan yanî her aîleka ya zanînperwer bûn û heş ilmî dikirin. Her du zarokê xwe danayîne ber xwendinê ku de xwendina wa ya bigihine astekê bilind. Li deverê yê deverê Hevlêrê gelek xwendina xwe kiriye li menteqa Barzan û heta tête Hevlêr û heta Çitekoyê û heta Hevlêrê bi xwe bi xwe yanî xwendina xwe gihandiye astekê bilind. Ebdulxaliq Akreyî babê Mela Mihemedî li Akrê li gereka Gorava li mizgefta Heciya wek pêşnivêj dest bi kar bûye. Mela Mihemed Akreyî piştî geriyanek zor li dev zanayên cuda cuda li deverên cuda xwendina xwe temam diket. Akrê navekê can Akrê jî qezaka bi navûdeng e û qedrê xwe gelek heye taybet nahiya ilmî û heta bo mîsilê jî Akrê geleka bi navûdeng e. Ji Eqrît hat, Eqrabît hat, Ştî mesela birîfkî birîfkanî. Li Akrê akincî bûyne û rolekê mezin hebûye li Akrê. Babê wan Mela Ebdulxaliqî cam'ek birêvebiriye li cam'a Heciyat gotinê li Gorava. Mela Mihemed Akreyî li ser destê zanayê bilîmet û bi nav û dengê Kurd Mela Mihemed Celîzade yê Berniyas bi Melayê Gewre îcazetnameya zanistî werdigirît. Celîzade ku însanekê gelekê paye bilind bûye û kitêb û muellefat û berhemekê gelekê zor di xizmeta ya civakê xwe de li paş xwe hêlaye. Yanî êk ji wek kesayetiyê zêde zêde yê di paye bilind bûye. Mela Mihemed û dîsa birayê wî jî Mela Ehmed herduk herduka îcaza xwe ya ilmî li dev Mela Mihemedê Gewre yê wergirtîn. Bo îmam mesela li Duhokê, Spîndarê, li Ne'l, Birîfka, li gel Erda û birayê xwe di nav û deng bûn, her du Amed mezin bûn. Ev nave dana ser xwe newekî textiyê te bide berzekirin. Mela Mihemed Akreyî piştî bawernama zanistî werdigirît, vedigerêt bo devera Korê û Akrê, karê melatiyê diket, Prosa hevjîniyê jî li Korê pêk diînît. Gundê Korê dikevte jêriya Masîfî, li wêrê akincî dibîtin û dibîte yanî îmam û xetîbê mizgeftê û hel wêrê jî yanî zewacê bi kar tînîtin, li wêrê dibîte zavayê Xoşnava ku xêzana wî xelka Qelasincê ye. Tu ji wî bitirse evê. Kore mela an nîv mela. Tu ji melayê mezin netirse wextê fetwayê didet an wextê diaxivit. Cerha keşê nedikir. Û hindê paqij jî bû. Heke nivêjek nehatiba xutbê, dabê ji te ewqafê ez filan nivêjê neçûme nivêjê. Birayê Mela Mihemed Akreyî Mela Ehmed dibîte muftî û qazî û nivîserê taybet yê Şêx Ebdulselamê Barzanî, xizmetek zor pêşkêşî xelkê deverê diket. Tabî wextê ew katib yanî hemî tiştî bû, qazî ye û miftî wî ye katibî ye çimkî li gel wî bû. Heta wextê sicnê ve jî ka insan çawa qurtal bû yanî ew nehate îdamkirin yanî li gel. Gundê Barzan Akincî bûye û dibîte seydayê Mela Mistefayê Rehmetî yanî feqiyatiya ya wekî her feqiyatiyekê kirî. Dîsa birayê wî Mela Ehmed Paş wî bi umrtir bûye, nêzîkî heft heşt sala meztir bûye. Ew bîte qaziyê yê gundî û qaziyê yê Barzan û bîte katibê Şêx Ebdiselamî. Mela Mihemed Akreyî dîvda li Akrê çît berev gundê Birîfkan, dîvda çît bû nav senterê parêzgeha Dihok wek pêşnivêj û gotarxwîn. Me nedigotê mizgefta mezin, me digotê cema mezin. Da ferq bit sê mizgeftê tî li Dihokê hebûn, mizgefta mesela ya Rêkaniya û mizgefta Hecî Mistefayî û mizgefta Miftî, sê mizgeftê dî hebûn da jêk ferq ket cema mezin. Piştî korê tênef Akrê û dîsa li Akrê jî yanî dîsa serperiştiya mizgefta Heciya dikin ew li taxê Gorava. Fetreyeka di ew mizgeft hep navê wa bûye bavê wan yanî ya birêvebirî. Piştî hingî li Akrê têne Birîvka. Piştî li bajêrê Dihûk Akincî dibe, Mela Mihemed rêzek bilind li cem xelkê deverê werdigire. Ew îmam û xetîbê cem'a mezin û mecmû'eka qutabîya jî, teleba jî li dev bî, dixwand. Min cimle wekî Mela Mistefayê Rêkanî, wekî Mela Mehdiyê Zêbarî, wekî neviyê wî Şemsedîn li wêrê bî, wekî Doktor Mihemed Zawîteyî, ew jî teleba bî li dev wan. Ev e qutabî bîn li dev wan. Min bi xwe Seydayê dîtî, wextê dihate Sîkî, dikandar û ewdî xir pêş ve radibûn. Heta yê Mesîhî pêş ve radibûn. Hind qedrî wî digirt, yê bi heybet bû. Yanî min dît me şaşika wî ya spî li serî, ez ê biçîk bûm, min li mizgeftê ez ji mêj min nivêj dikirin. Dewr hebûye di nav civakê de, di harîkariya xelkî de. Xelkî zêde hejê kiriye. Daîmen yanî hucra wî, koçka wî Maqîl û axawat tatin tirînştine xarê îhtîramen bo bo kesayetiya wî. Li sala 1933 ew dema bi fermî ithêt damezrandin wek pêşnivêj û gotarxîn li Dihokê li Cam'a Mezin wî demî hucreyekê dat mezrîne û tijît bît li feqiyan. Wextê ez hatiye Dihokê ew îmam û xetîb bî û hem tedrîs jî dikir. Û bi xwe însanek însanekî mîsalî bî di exlaqê xwe de, însanekî mîsalî bî di eqlê xwe de, însanekî gelekî berkeftî bî, hafizil Quran bî. Teqrîben nêzîkî 35 sala dimînte li Dihokê wek îmam û xetîb û muderisê medresa ya cam'ê bi xwe rolekî mezin hebûye. Yanî zêdeyî 50 kesa, 50 telebêt miste'id îcaza ilmî Mela Mihemedî yê dayne xelkê deverê. Gelek alim bûn. Erdogan Quran ji ber bû. Alimên mezin bûn. Bo fetwayê û bo gelek telebe û qutabiyê melayê li nikwa xwendîn. Çima lewge tu bînî ev melayê kevn ê mezin neyê vê gavê ev cîlê berî vî yê li ber destê her du seyda xwendîn. Mela Mihemed Akreyî, zanayekê xwedêniyas û arif û zahid û ezberê Qur'ana pîroz bû. Cihek taybet hebû li dev xelkê deverê. Axawat hatine dev, maqîl hatine dev, hemî îhtiramen bo bo zatê wî, bo kesayetiya wî. Ev ê çendê digehînît ku însanekê zêde yê yê bi teqwa bûye û yê xweragir bûye. Ev ştekê sabit e her du kaye. Her du mela gelek mêr jî bûn, amil jî bûn, teqwa jî bûn, muteqî bûn gelek û bi heybet bûn. Mela Mihemed Akreyî bi dehan û sedan qutabî hebûn li dever û navçeyên cuda. Îcazetnamaya 12 ilmiyê sinûrê 50 qutabiyan pêşkêş kirine. Mirovekî alim bî, teban ka ilmî çi digot, ka pêxemberê çi digot, ka Quranê çi digot, ew tetbîq dikir. Yanî gelekî multezimê exlaqî bî, gelekî multezimê bi ilmî bî. Yanî min gelek car sehtî re her du hucrê wî, du hucre hebûn, ya havînê û ya zivistanê. Vê gavê ya havînê hişta vê gavê jî ya mayî. Ya bi rex xurfa Şêx Ebdilhemîd Rêkanî ve vê gavê Mela Mehmed Kovilî wêrê Intixarê. Hucra biçîk jî ya zivistanê dikevte muqabilî xurfa Feqiya. Gelek îcazet ilmî yê dayîn. Taban îcaza ilmî yanî em şên bêjin nûke şehada bekaloriyos e bes yanî ya ji min ve astê wê gelek gelek bilindtir e. Bo çimku wextê em bijîn ya 12 ilm yanî tu bi 12 ilma de tu taybetmendî û texesusê tu bînî û tu însanekê têgehiştî bî. Mela Mihemed Akreyî Piraniya jîn û jiyana xwe borandiye bi zanîn û zanistî ve. Xizmetek zor di biya vê edeb û tora û zanist û xudanasiyê de pêşkêş kiriye. Bîra min û feqiya tê tû wextî yek ji wa her Mela Mistefa Rêkanî bû, Mela Ekê Zêbarî bû, Mela Mehdiyê Zêbarî bû bîra min têt, Mela Mihemed Şukrî bû, eva li wêrê dixwand bîra min têt li wêrê. Min gelek car diviye ez sehkê me ew hicra wî ya biçîk çiye tê ve Henî bû miştî sirrekê bû. Mewaqif hebûyne yanî xelkê Duhokê zemanê kevn de şehdeye bû den ku yanî beramber Ebdulselam Arif reîsê Cumhurîya Iraqê rawestiyaye û gazendeyê lê kirîn, gazendê di xelkê deverê digihandînê. Mela Mihemed Akreyî Mirovek zîrek û wêrek bû digel kesanên desthilatê, li heman dem de ser xeletiyên civakî jî karvedanên tund hebûn. Pişta Amirlî û enda pişta qeymeqamî gelo ca gopalê xwe sazeke qeymeqamî da. Qeymeqam hatine nivêj jî bes nivêj cum'ê dikirin. Modelek hebû ştî modela Tirka berê. Qeymeqamî nivêj nedikirin bes roja xutbe dihate nivêjê. Da gopal zî bi tû bû çi dikin. Piştî Şoreşa Îlonê û hereke û deverê mintiqa Doskiya nexweşî dîtîne di qesfê de Mela Mihemedî rolekê mezin hebûye di wê çendê de ku deverê piçekê rehet ketin û gelek cara xelkê çûye ser gundê dixwe fêqî û derametê xwe yê firotî hemî bi sebeb yanî mewqifê tu yê can û harîkariya wî. Heta ev şerîhê tenê wekî fela wekî wextê min cî nebîn me bes wextê fela wextê evê dê ez dê yanî min gulê nebîye kesê gazindey lê kirê ku heta xutbêt wî xutbêt wî am bîn yanî wekî bo îslahê bî wekî tewcîhateka yanî bo hindê bî ku ne ber bine ser û çavê te ku daîmen yanî ku birayîyeka can û û riftareka law diyelê ku dû ben û û teayuşeka can Yanî digel ê ku do bijî. Wekî min dît yanî rêzek û qedrekî gelekî mezin hebî. Yanî ew biryara wi dabû, ew axivina wi dabû xelkê nedida ser perdê wî. Gava digotî eve seyda hat, yanî ser kursîkê xwe radibîn pêş ve dixtin. Yanî hind rêz û îhtiram hebî. Çimkû mirovekê ne hema mela bî, ellame bî, însanekî alim bî. Her meclisa ilmî ew tê de bî, Re'î re'ya wî bî yanî wextê ku re'î tate gotin re'ya wî kesê nedida ser re'ya wî. Mela Mihemed Akreyî berevanî li xelkê sivîlê gundan kiriye, karîgerî hebûye li rewşa êmnahiya gundên dewrûberên Duhokê li salên şêstan de û piştî karvedanên Şorişa Eylûlê. Ebdulselamî qedrê mela digirt, alima digirt rastî. Ev reîsê Iraqê di berê qedrê ew diya digirt rastî yanî yanî Ebdulkerîm Qasimê hosa bû, Ebdulselamê hosa bû û Ebdulrehman Arif. Ev ê piştî wan ne hosa nebû. Ev waqeek bêjim. Seyda li wêrê gelek ew dî gotine Ebdulselamî. Kes newêre baxivt yanî. Yanî got qeymeqam, qeymeqam hiş bû tirsiya. Qeymeqam tirsiya. Wextê Seyda gel axivt, qeymeqam tirsiya. Yanî êkemîn kes bûye li Duhokê ku hizreka ya pêşkeftî ya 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 dûrbîn ya îslametiyê li Duhokê belav ket. Ew hizir dîsa ya miyanrew bît, ne dûr bît tu niştûn du tîjiyê yan tesewufeka ya derweşe ev tişte li aliyê wî nebûye. Wextê tat gele cara Em mumkîn e hinde cara digel bîn wextê sîkê jî heltat. Yanî yek dukandar netişa li hema rîte xwe rê ber îhtiramê gava tata rasta dukana wî de rabîte ve û di destê xwe te sîkê xwe. Yanî hinde rêz û îhtiram hebê. Mela Mihemed Akreyî xudan hizreka vekirî û miyanrew bûye û her dem îslameka miyanrew nîşa qutabiyên xwe daye û gotarên roşinhizrî jî pêşkêşî xelkî dikirin. Û dijî xerafata bû, decelê bû, qebîl nedikir. Çimkî Quran ji ber bû. Quran decelê qebîl naket. Quran xerafê qebîl naket. Yanî însanekî mutewazin bû. Heta di eqîdê jî de mutewazin bû yanî. Û ne deqişkên bû. Yekî Seydayetî ku Mela Mihemedê Gewre bûye, Celîl Mihemed Celîlzade yê Koyê, ew însanekî zêdeyê pêşkeftî bûye, di nivîsînê di xwe de aşkera bûye ku însanekî vekirî bûye yan rew bûye. Mela Mihemed muteesir bûye bi hizra wî. Seyda daîmen ta di nav feqiyet xwe diqrînîşte xanê. Ta di nav feqiyet xwe diqrînîşte xanê nesîhet me dikirin. Heta carekê me gotê Seyda ev îlme Roj bi rojê yê vedixîsîtin û yanî mana yê berev nebînê çîn, gûyê wê tiştê nebêjin. Mela Mihemed giyanê pêkvejiyanê li dev hebû. Demê berev mizgeftê diçû, xelkê musilman û fele û cuhî pêşve radbûne ve, wek rêzgirtin û teqdîr. Cîl vêrê hebûn, ji derve êzdî bûn. Cî û fela cîl nav bajarê hebûn. Yanî min gote te wextê hat, wextê pala fala pêş ve rad bûyî. Yanî mena wê pêkvejiyana ciwan bû çî yê fala pêş ve rad bût. Rexbeta xwe, Hormizê fala dikan û bira xwe pêş ve rad bûn. Yanî mena qedrî wî digirtin. Yanî te bişt Îmamê Cem'a mezin got xelas. Îmamê Cem'a çawa gavê min Misrê bişt Şêx Xezerê got nefsê sohbetê. Gotê mecaet yanî birsey kefte di xelkekî de gotê xelk gelek yanî ew dibî got serê biharê bî gotê em nizam pênc şeş feqî bîn em dev seydayekê bîn gotê axayê li wêrê bî mirovekê misilman bî gotê wî em xudan dikim gotê her rojê kerekê nanî dida me. Gotê kerekê nanî da me, gotê min camî bi şerh ve berd kir. Ji encamê beşdariya her du birayan di şoreşa Şêx Ebdulselamê Barzanî li destpêka çerxê borî her du bira ithên zîndanî kirin. Mela Ehmed tête rizgarkirin. Yanî ew xwe îdam danabû ser lê tête rizgarkirin bi şêwekê mueyen yanî wextê tête tête rizgarkirin birayê wî jî tête rizgarkirin. Taban çîroka ke heye îhtîmala yanî mecalê wê nebîtin ku em bêjîn. Vê çendê digehînit ku her du bira însanê yêt beşdar bûyne yanî hizreka ya civakî hebûye diviyayne Yanî digel şoreşê bijîn û digel seydayê xwe bijîn û rolê way aşkera bûye di vê çendê de. Ewî hinde zavayê berketî hebûn, nav û deng bûn, hemî jî alim bûn. Şêx Tahir Şoşî, babê Şêx Şemsedîn Doktor Hemzey merûf e. Şêx Memdûh Bêrîvkanî şair û navdarê Kurdayê merûf e. Kitêbeke ya muhîm e ya newdî. Got hemiya wan jî digote min dê çi keye ve îlim çi û xwe bes got heta vê gavê jîk Ku bi Xwedê wî kerê nanî û bihar me re gehişt, em gehiştine tuya û giyayê ew giyayê tête xwarin ku me xwarin. Gote heta vê gavê jî ez ne rawestame, min her dersê digotê û her min îmamet û xetabeta kirê, welîllahîlhemd heta vê gavê me ev medresa ez tê de, gote ya ya bi rewace. Vêca gotê dilê xwe lê sa neke ku ev îlme Roj bi rojê dê çîne pêş na na yanê berze bîtin. Li 26 şeş li sala 1969 li bajêrê Duhok di jiyê 86 salî de Mela Mihemed riha wî vedigerêt bo baregayê Yezdanê mezin û dilovan. Wextê tot tot bû sefa nivêjê hema xelk hemî de rawestît Hema di rêkê denê û di hema ew dî yanî geleke peybet bî. Ferq bî digel evê dî hemiya. Hem hafizil Quran bî û hem şexsiyeteka berkeftî hebî. Yê kêm axiftin jî bî. Yanî gelek net daxift. Behsê alemê nedikir. Pirsyara xelkî filan de bê filan kes çi dike, kî ve çi, çawanê ye, êkê ku hevalê wî ba, bisilman ba filan ba. Yanî yê mirovekê ketom bî. Ma mirovekê keto bî gelek multezimê bi exlaqê bî gelek. Piştî wefat bîtin li sala 1969 xelkê Duhokê gelek muteesir bîtin bi wefata wî. Bo êkem car jî tazî li cam'ê tête danan berêngî hemî li mala bûn û li ewdiya tazî taziyeka sê roj jî li cam'ê tête danan û xelkê Duhokê û xelkê yê Mîsilê tewacud bin têne taziya wî ji ber. Yanî rolê wî ji ber mekaneta wî ê di nav bajêrê Duhokê de. Bo min vê gavê cihê fexr û şanaziyê ye ku min Seydayê xwe li wêrê veşart yanî heybet em gel çûm. Çima ser ziyareta û Seyda wextê nivêse kirî yanî rojeka ewdî bû li Duhokê. Rojeka geleka nexweş bû ku Seydayê emrê Xwedê kirî heyva şeş sala 1969.